Gelî temaşevanê hêja dema we xweş. Em di bernameya Helbestê Nemir de dîsa bi hev re ne. Di vê bernameyê de em ê ji helbestvanê mezin, helbestvanê Kurda Seydayê Cegerxwîn çend helbesta ji we re bixwînin. Helbesta ma pêşî navê bi kurtî Jîna min. Cegerxwîn jiyana xwe di helbesteke xwe de bi kurtî nivîsiye. Em jî dixwazin wê ji we re bixwînin. Sala 1903 ez hatim dinyayê. Bi navê Sultan Şêxmûs ez çêbûme ji dayê. Sala 1903 de hatiye dinyayê û navê wî jî Sultan Şêxmûs e. Navê wî pêşî em bêjin Sultan Şêxmûs e piştre navê xwe kiriye Cegerxwîn. Heta bûm 13 salî li gundê me yê Hîsarê jîna xwe min dibûrand paşî me ji wê darê. Bavê min ê rîspî xwedî mirov û rûmet ne mirovek malgenî bi namûs û xîret. Ji tengasî, neçarî me ew gundê xwe berda, hatin Amûda rengî bavê min zû emir da. Yani piştre jî bavî emrê Xwedê kiriye yani wefat kiriye. Diya min a belengaz 50 salî dilovan, salek piştî bavê min ew jî li wî bû mêvan. Piştî ku bavê wefat kir, ciya wî jî piştî salekê ew jî wefat kir çû cem. Geh li vir û geh li wê min ezabek mezin xwar, ya Allah û ya Xwedê paşî bûme xwendewar. Jîna min a kevnare îdî hate guhartin, tev xweşî û zanebûn heft-heşt sale hin bi hin. Min dest bi kurdiyê kir, peyde kirim çend mirîd, bi xweşxwan û reşbelek xesma piştî Şêx Seîd. Paşê çûme Îraqê, ji wê ez çûme Îran, heçî kesê bidîma ji min dimane heyran. Berî sala rehmetî bi çar salan dilbirîn, di şiîrê de navê xwe min datanî Cegerxwîn. Weke hûn jî zanin navê wî pêşî Sultan Şêx Mûsa yan jî piştre bû Mele Şêx Mûsê Hîsarî. Wextê ku dest bi nivîsê û şiîrê kir, dest bi helbesta kir, navê xwe nasnavê xwe di şiîrê de Cegerxwîn danî. Min îcaza xwe stan bi serbestî û mêranî, ji nû keça xalê xwe ji hîsara xwe anî. Bûm melayê hasda jor, cibpepoş û serbişaş, ji nû rêya rast û xweş bû serjor û rêl û kaş. Gelî temaşevanê hêja, Cegerxwîn di helbesteke kin de jiyana xwe halo ji me re gotiye. Em bêjin jiyanay tevî tê de nîne lê belê bi kurtî yanî em bêjin çend qismê bi qedr yê hêja ji me re gotine. Temaşevanê hêja em ê niha êdî helbesteke cegerxwîna din ji we re bixwînin. Navê vê helbestê jî Bêriya Welêt gotiye. Di vê helbestê de gelek tişt hene. Yanî em bêjin dîroka Kurda, em bêjin hunermendê Kurda, şah û padîşahê Kurda, mîrê Kurda, bajarê wa, gundê wa, dar û devî, çiyayê wa, exlebe çi dewlemendiya Kurda heye em karin bêjin di vê helbestê de heye. Em ê niha dest xwendina şîîrê bikin. Em ê pêşî ji we re şîîrê bixwînin û dûv re jî em ê çend malika li ser bisekinin, bi çekê îzehat bikin. Bêriya welêt. Ka Ferîdun, ka Direfs, taca keyan li ku ye? Ka Guhderz û ka Ristem, ka ew meydan li ku ye? Ka padîşahê Elwend, ka siltanê li Deynûr, ka Eyyûbî, ka Dêsem, kanî Merwan li ku ye? Ka mîrekê li Baban, ka paşayê Rewandiz, ka Cizîr û kanî Mîr, ka Bedirxan li ku ye? Kanî mîrê Behdînan, kanî mîrê Hekaran, Ka mîrekê li Zazan, mîrê Xerzan li ku ye? Kanî mîrê Hesen Kêf, kanî mîrê li Sasûn, ka mîrekê Mecen Kurd, mîrê Şerwan li ku ye? Ka Malatya ka Xerpût, ka Çermûk û Siwêrek, kanî Urfa ka Sirûç, mîrê Milan li ku ye? Ka Wêrenşa ka Dêrik, ka Mêrdîn û Nisêbîn, ka Amed û ka Hezro, mîrê Hîzan li ku ye? Ka Nîstewr û ka Midyat, ka Erzen û Bişêrî, ka Aşît û ka Hêtem, ka Gurdilan li ku ye? Ka Bedlîs û kanî Sêrt, kanî Mûş û Erzirom, kanî Qers û Bayezîd, ka Mîrê Wan li ku ye? Ka Sengal û ka Mûsil, ka Zaxo û ka Dihok, kanî Akire Amedî, kanî Berzan li ku ye? Ka Urmiye û Şîno, ka Seblax û ka Nehrî? Ka Selmas û kanî Xoy, ka Erdelan li ku ye? Ka Hewlêr û kanî Koy, ka Herîr û Rewandiz, ka Şeqlava ka Derteng, Mîrê Soran li ku ye? Ka Kerkûk û Şehrezor, ka Helwan û ka Deynor, ka Kelos û ka Neşkas, ka Mêhrewan li ku ye? Ka Tenûre ka Zelem, ka Meşîle ka Nîloy, ka Surûç ka Alan, ka Dumihran li ku ye? Ka Loran û ka Goran, ka Herîn û ka Sefîn, ka ew bajar û ka ew gund, ka Kurdistan li ku ye? Ka ew deşt û ka çiya, ka ew av û ka giya, ka ew kon û ka koçer, ka ew zozan li ku ye? Ka ew dengê pezê qer, ka ew gulên sor û zer, ka binefş û ka rêhan, ka gulîstan li ku ye? Ka kovî û ka evor, ka ew dengê qoreqor, ka şêrîna kewê nêr, ka nêçîrvan li ku ye? Ka ew cot û ka cotar, ka ew pez û ka dewar, ka ew berx û ka nîkar, ka bêrîvan li ku ye? Ka ew mêrg û kanî deşt, ka ew bax û ka bihişt, kanî seyran kanî geşt, ka ew dîlan li ku ye? Ka ew xort û ka kurik, ka ew şal û ka kêrik, ka govend û ka keçik, ka zirnevan li ku ye? Ka dilşad û gulî zer, ka şêrîn û kanî zîn, kanî eyşê ka fatê, ka perîşan li ku ye? Ka ew mêr û ka ew jin, ka ew kalê rih mezin, ka lêlê û ka lolo, ka ew heyran li ku ye? Ka ew ken û ka geşî, ka şadî û ka xweşî, ka sersal û ka newroz, ka mêhrecan li ku ye? Ka ew ava sar û xweş, ka gundor û ka zebeş, ka birinc û ka genim, ka ew bîstan li ku ye? Ka hirmî û ka încas, ka bihok û ka tirî, Ka ew xox û ka hinar, ka dobelan li ku ye? Ka ew zîv û ka ew zêr, ka kaniyên gaz û qîr? Ka ew terş û ka talan, ka ew dewran li ku ye? Ka welatê me yî rengîn, mîr û jar û birîndar, cegerxwîn û debigrî, kanî derman li ku ye? Temaşevanê hêja niha helbesta me xilas bû, îdî em ê serî ve dest îzaheta kin çend malika me ser bisekinin. Ka Ferîdun ka Direvs taca keyan li ku ye? Ka Guhderz û ka Rustem ka ew meydan li ku ye? Temaşevanê hêja di vê malikê de li ser giregirê kurd kurda sekiniye weke em bêjin Rustemê Zal û Guhderz ser wa sekiniye weke em bêjine va zilamê Bav Egîd yê ku ji qeweta xwe ve û ji ji şervaniya xwe ve jêhatî li ser wa sekiniye weke hûn jî zanin meselê Rustemê Zal nav kurda de gelekî meşhûr in. Ka mîrekê li Baban, ka paşayê Rewandiz, ka Cizîr û kanî mîr, ka Bedirxan li ku ye? Di vê malikê de jî li ser mîr û mîrekê Kurda sekiniye, li yê Cizîra Bota û yê em bêjin Bedirxaniya wa sekiniye di vê malikê de. Di va malikê dî de jî axlebe li ser gund û bajarê Kurda sekiniye. Em karin bêjin nîvê welatê Kurda navê gunda û bajara aniye ziman. Li ka ew deşt û ka çiya, ka ew av û ka giya, ka ew kon û ka koçer, ka ew zozan ku ya. Li vê derê jî li ser însanê ku em bêjin koçer sekiniye, yê ku em bêjin demekî li welatekî sekinin û demsaleke dî dişine welatekî din, li ser wa sekiniye. Em bêjin li çiya û li deşta û li zozana digerin, li ser wa sekiniye. Ka ew dengê pezê qer, ka ew gulên sor û zer, ka binefş û ka reyhan, ka gulîstan li ku ye? Li vê derê jî li ser em bêjin gul û çîçekê di welatê Kurda de li ser wa sekiniye. Li ser em bêjin gulên sor û zer, binefş û reyhan û li ser gulîstanê sekiniye. Ka kovî û ka evor, ka ew dengê qoreqor, ka şêrîna kewênêr, ka nêçîrvan li ku ye? Li vê derê jî li ser ededê Kurda sekîniye, li ser welatê Kurda sekîniye dîsa. Me divê ka ew kovî û ew evor. Yanî em bêjin berê kovî, pas kovî û evorê li welatê Kurda pir zêde bûn. Însan diçûn nêçîra wa dikirin, hinek jê behsa wa dikir dewamî. Û ka şêrîna kewê nêr dibêjî. Însanê me ededeke Kurda jî ev e hej kewa dikin axlebê wa. Berê însana dewamî di malê xwe de kew xweyî dikirin direkeha de. Em karin bêjin niha jî însanê wilo zehf in di malê xwe de kewa xweyî dikin. Tu belkî di malê Kurda de gelek heywanat nabînê. Lê belê kew axlebe di malê Kurda de hene, zehf in. Ka ew cot û ka cotar, ka ew pez û ka dewar, kanî berx û kanî kar, ka bêrîvan li ku ye? Li vê derê dîsa li ser jiyana Kurda em karin bêjin sekiniye. Çiku axlebê Kurda berê em karin çêtir bêjin coht dikirin, cohtar bûn axlebe. Niha jî zehf in tenê. Ka ew pez û ka dewar em bêjin dîsa îşê bi sewal re ji Kurda re gelekî bi qedre û hêja ye. Ka ew berx û kanî kar, dîsa ser kar berxka, ka bêrîvan li ku ye? Weke ku terî carê pez zêde bû, em bêjin heywan zêde bûn, bêrîvan hebûn, çûn sade îşê wa çi bû? Şîr didotin, şîrê heywana didotin, gotine ware jî bêrîvan. Yanî çi bûye em bêjin welatê Kurda û jiyana wa hatiye guhartin. Ka ew mêrg û kanî deşt, ka ew bax û ka bihişt, kanî seyran kanî geşt, ka ew dîlan li ku ye? Li vê dirê jî em karin bêjin belkî gilî û gazindê xwe tênê ziman. Dibê ka nî mêrg û kanî deşt. Carê em bêjin mêrg û deştê me çêtir xweşik bûn, çêtir zindî bûn, bi keyf û xweş bûn. Ka ew bax û ka bihişt. Yani bihiştê me em bêjin bax û baxçeyê me jî talan bûn, xirab bûn. Ka seyran û kanî geşt, carê em bêjin çêtir însan keyfxweş bûn, diçûne seyranê, pîknîkê ji xwe re çêtir rehet bûn, keyfxweş bûn. Weke ku bê ew kêm man. Ka ew dîlan ku ye? Li ser dawet wextê ku em bêjin keyfxweşiya berê nemaye. Ka ew xort û ka kurik, ka ew şal û ka kêrik, ka govend û ka keçik, ka zirnevan li ku ye? Ev jî li ser em dikarin bêjin dawetê Kurda sekiniye. Yani daweta de çi heye? Xort û kurik, şal û kêrik, govend û keçik û zirnevan. Yani ev nakê bê em karin bêjin ev her pêşeş kelîme xweşik an nebara hev levhatî gotiye. Ka dilşad û gulî zer, ka şêrîn û kanî zîn, kanî eyşê ka fatê, ka perîşan ku ye. Li vê derê jî li ser navê Kurda, navê jinê Kurda sekinî axlebe. Pîrekê Kurda axlebe va nava bi kar tênin. Dilşad û Gulîzer, Şêrîn û Zîn, Eyşê û Fatê û Perîşan. Yanî em karin bêjin ev nav mesela em bêjin Zîn û Dilşad û Gulîzer û Perîşan belkî ji Kurda pê ve nav ti mileta de ev nav nînin axlebe. Eydê kurmancan e, kurmanc Kurd çêtir va neke bi kar tênin. Belkî Eyşê û Fatê di nav miletê dî de jî hene ema evê dî axlebe navê Kurdan e. Ka ew mêr û ka ew jin, ka ew kalê rih mezin, ka lêlê û ka lolo, ka ew heyran ku ye. Seyda Cegorxwîn li vê derê jî li ser malbata Kurda sekiniye, li ser em bêjin eqrabatiya wa û em bêjin hejêkirina wa sekiniye. Yanî famîlya insana, famîlya Kurda malbata xweşik anîtiye ziman. Gotiye ka ew mêr û ka ew jin, ka ew kalê rih mezin. Em bêjin carê di malbatekê de çi hebû? Mêr û jin bû, zarok bû û kalê rih mezin, kal û pîrik hebûn, dê û bav hebûn li ser wa sekiniye. Ka lêlê û ka lolo, ka û heyran ku ye. Yanî carê hingî hurmet û em bêjin hurmet cevre digirtin, hingî qedrê hevdû digirtin, bi lêlê û lolo bi heyran pevre diştexilîn li ser vê sekiniye. Ka ew ken û ka geşî, ka şadî û ka xweşî, ka sersal û ka newroz, ka mihrecan li ku ye? Ev jî weke ku bê carê çêtir keyfxweşî hebû, çêtir ken û geşî hebû. Îdî vê demê ji ber ku tiştê em bêjin pirsgirêkê mezin ji Kurda re çêbûne û nexweşî zehf ji wan re çêbûye, ew em bêjin dilşadî, ew dilgeşiya kevin nemaye. Ka ew ava sar û xweş, ka gundor û ka zebeş, ka birinc û ka genim, ka ew bistan li ku ye? Ka hirmê û ka încas, ka bihok û ka tirî, ka ew xox û ka hinar, ka dobelan li ku ye? Cegerxwîn, helbestvanê Cegerxwîn li vê derê jî, di her du malka de jî li ser em karin bêjin fêkiyê Kurda sekiniye. Yani em bêjin çî bi fêkiyê Kurdayê xweş heye li ser wa sekiniye. Hirmî û încas û bihok û tirî û xox, hinar û dobelan û gundor û zebeş ser va sekiniye. Ka ew zîv û ka ew zêr, ka kaniyên gaz û qîr, ka ew terş û ka talan, ka ew dewran li ku ye? Di vir de jî em bêjin ji dewlemendiyê Kurda yê ser erdê û bin erdê li ser wa sekiniye. Em bêjin yanî gotiye welatê Kurda madena zîv û zêra ye û em bêjin terş û talanê wa bi qedir bû lê malûm e dibê niha ew jî ew kêm ew dewlemendî zehf nemane. Malka Sonê temaşevanê hêja bi ka welatê me yî rengîn, mîro, jar û birîndar. Cegerxwîno de bigirî kanî derman li ku ye. Li vê derê jî em bêjin gilî û gazindê xwe têne ziman gelekî dilê êşa heye weke navê bi rastî jî belkî cegerayî bû xwîn kezebeyî bûne xwîn li ser vê dibêje ma ez çawa bikim tiştek ji min nayê em em birîndar in em nexweş in di cegerxwîno de bigirî kanî derman ku ye. Temaşevanê hêja helbestê me îro jî xilas bûn. Em gihane dawiya bernameya xwe. Heta di bernameke dî dîsa em bi hev re bin. Niha bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.